Apime diçû xelkê şivanî dikir. Zane. Diçû şivanî dikir ya kîbê me di gund de hebûn. Gedî wî tune bûn. Apê min çû berpezî wî. Xwe dawa wî bûn, dawa wî sanî bûn. Çû berpezî wî got pez êdina dikir em me xelkin nêzîkî malê di çêdeyê. Got midî kîribê min te wê pezê xwe kirî girov û top kirî û şiva ketî nav pezê xwe û anî di mir derbas kir. Got wa kîbo me xêr ji tevayî. Wila wê Qur'anê got ana dengê qîza ecûna hat. Qîzek ecûna. Ew kiro got tu derwa dikir law. Wila tême yê gih şiar gemin kûrin te fehm kir çayî tirîşin. Got law wela dengê qîzek ecûna qet vê gemê da. Wila got min ji pezê xwe top kir got me teslîmê şivana kir. Got tu gemê nas kir cê derî gem cê kûr yani. Got tu gemê nas kir got erê. Got hadi merseb çê gemê. Got raw çûn got wela ad dengê wê dibir da. Got min ji hemêza qutije kevir kir û muxbera hundirê gemê da got hundirê gemê jî pûş û devî têde yê. Got ez ketim hundirê gemê û got di nav nigê min de got midî wajîna gedakê hat. Zanî di nav nigê min de got midî wajîna gedakê hat. û got ez firiyam çû piyê gemê hêla biyanî. Di nevê got min pê lê kirî. Got bû îska wê got giriya û got şev reş û pişkê bananê tê xwarî û ji min got dengê geda ecûna di vir de hatiyê te fehm kir. û got wele got erav ez vegeriyam ser got milênê geda kike. Wan yanî wa hawê îskê wê digî got min nigê xwe bin re kir destê xwe bin re kir got min derxist sepiyê gemê got min wî gedek kir wer xweşik û du sê si çar salî gede. Got min rabû anî nav şivana got me tev da anî got me rabû şîrmîr bera qirkavê da me amavdayê. Got piştî me amavdayê got hinkî yanî hinkî heşê wê serî hat. Got law li vê gedayî şerveran nabe. Law ka em herin te goyê em herin pê kîribê xwe. Hep pê kîribê xwe hejîm sefa law bira bê vê gedê bi malê law. Wela got rabû du şivan xistin rê got çûn gotî wela gotî kîribê me mesala geda li erdê diyê û nav peze nabe gotî bira bê vê. Got wedî vay hay got li hespa xwe vay hay got wela rabû li ber xwe kir bir û çû. Bir çû gîzmînkê wê de giştkirin hed tiştê wê de giştkirin dor dorlik kirin xwarin dayê dims mis helan danê te rûm û bera qirkavê da. û cemî ma wê rojê cemû bû roja cemî ma te fehm kir tu nebê ji qîzêk te goyî çar salî ji mezrê ji malê derdikeve ji mezrê. Mezra mala Elîkê Helîmê mezra Suravekê nemeza. Ji wêrê bi niga di ser qonaxa te goyî sê banqîr mezir banqîr û eşterbêjin bîra û guhan û ligûs û tevê de. Wela serê sibê te fehm kir got gaziyan wan jî îro di sêr û li çê digerin û digerin nagerin got nabînin. Were hesî got cav dan hevdî şivan wana de me berê telefon tune bû ola şin tune bû tiştekî tune bû bi qutikvan ya bi êzînvan ya ê komir dikirin ê çê de bûn ê şivan bûn. Got bê wela li gîsya şivanê wan te goyî geda erê dî. Wela got hatin geda xwe bir û çûn. Heta dereng li manî sayê li wê hêla tirût mirûtê digotî mesala bicî hema bira xwedê teala wê çaxê te goyî emrê min ji bistin. Apê me rehmet kiribû û wele û heta dereng sax bû dekana saxin mirî ça bûye em nemazanin. Evê gedê te goyî apê me vî havî li erdê dî. Çar sal ya ji malê derketû. Dûra akibeta wî çi bû? Akibeta wî wenda bû ji malê derketû gedek û rê ketî ber di ser toprağa pê şeş gundar. Çû û ça û gûr û devî û waş û ji terbêjim gur nana ku apî te dî şunda xwecat birin. Xwedî hatin. Xwecî hat. İşte dûra çi bû yani weqet xeber jê girt mezin bû çi? Mezin bû mêr kir îja li wira hîn taqîba xwe dikir divê ez bavê min gotiya ez wenda bû min
هلا كم في إنسان اللي قيسي محمد سالم بيجي مخالي محمد سالم بيجي براز بمرما أيك جيانا وما كنا نجي عندنا هبدت تقول لا ما قول بقيني هبدت تفهم كر وكسكي تقول زار ماري خاجي بو زاري تقول شو جاني كمان ليفربول مازال يعني ليفربول تقول دبي ولا تشكي ور هي فقط تقول كا أم نزار قزاكي وشاور تاريخ درباز في درباز أبيت تشين كنجي شو رحمة أبيم تقول دي صالة حزار ونسيت ونهاده شو نود النهاده قادر رحمة خالك مزني بوفيتو نا باي مش بس بوفيتل بمستر عقيد وما نشي إنسان ويا يعني ما لدي بي إنسان تقول فقط ويا عقيد ونترش له ونتشكي له نو أم قش خيرايو أثبت ما قش خيرايو قادر رحمة خالك ليش ترى